Belê temaşevanê jê yekê ji wan babet û pirsên gelekîn giring e ji ber ku evê yasayê rehendeke nîştîmanî heye û pêwîstiyeke hetmiya henûkeyî ye. Yasaya proje yasaya budce ji xwe nebûye yasa. Em bêjînê proje yasa heta niha nava parlemanî de ye helbet beşa Herêma Kurdistanê jî tê de ye. Li wir parlemantarên Kurd jî hene bi taybetî li Lijneya Dareyî rewşeş nêzîk ve dişopînin. Birêz Diktor Xelîl Xazî ku ji wan e û endamê Lijneya Darayî ye li Parlemanê Iraqê li Bexdad gel me. Diktor dema te baş be diktor. Êdî projeyasayê budce gelek nîqaş têne kirin li ser. Heta tewqîtê di zemeniyên cuda bo pesendkirin û derbaskirina vî yasayî têne danîn. Tu ji nêzîk ve çavdêriya rewşê dikî. Yekê ji berpirsên muînî bi vê pirsê bêguman. Gelo projeyasa wê kengî bibîte yasa? Silav bo te û hemî bîner û bîsterê di Kurdistan 24. Spas dikim. Bi rastî vekolîn û xwendina projê budceyê wextek pê divêtin ku hemî layen ji ber ku gelek layenê di lijna darayî de her êkî boçûnê di xwe yê siyasî dîsa yê di aboriyê dihên ser budceyê. Dîtina min ber givaştinê siyasî dibît heta bîstî vê heyvê bîstî heyva pênc babet bi dûma hîçik bêtin ji ber ku givaştineka zor e hey û rojê berî çend rojeka serokê perlemanê Ca Mihemed Helbûsî amade bû li lijnek li kombûneka me ya lijna darayî dîf xwendinan bi axiftina wê wisa diyar e ewana heta dehî vê heyvê Têbîniyê lijnê divêniyê giştî ser bû cê bû layanê siyasî. Layanê siyasî jî dê vê babetî wan têbîniya xîn nebe û dê bo çûna xwe dîsa den ser vî babetî û em dê berdewam bîn wek lijne ser gengeşa babetê bûdcey û ji hemî laya ve ji layê nivîsîna wekû dibêjin xalê hatîne dariştin projê bûdceyê de dîsa ew jimarê ku bo her bendekî cuda cuda hatîne terxankirin û taybet bo wekû dibêjînê yekên mezaxtinê wehdat el-înfaq divê ev hemî bêne xwendin û bizanîn ka bît hindek ji van yeka Bara xwe ya pêtivî nebirbît û bît ji geleka pitir ji bara xwe birbît û ev e dê dîtina min heta bîstî heyvê dê gelek babet safî bin û ez dîtina min jî ew e ku gelek ji bîstê naborîtin dê bûdce projê bûdce ê te pesendkirin bibite yasa. Belê kewata doktor proje yasayê bûdce rehendekî nîştîmanî heye tu dizanî jî pêwîstî bi tewafuqa aliyên siyasî ye da bû ku ji nava parlemanî zî bête derbaskirin. Gelo di niha de tewafeqeke siyasî, rêkeftineke siyasî li dervey parlemanê li ser vî projeyasayê heye û pişka Herêma Kurdistanê jî gelo bi dilê we ye wekû nûnerên Kurdan li parlemanê Iraqê? Rewşa wê çawa bi rê ve diçe? Destpêkê min vê dibêjim ku ev projeyasayê berê biçite Encûmenê Wezîran, layanên siyasî serînşîne xwarê û razî bûne ser bi taybetî Îtîlaf Rêvebirina Dewletê. Ew ê ku fraksiyona Partî Jiyan ku êk ji wan layan e. Belê. Ev piştî hatiye Encûmenê Wezîran bi taybetî hatiye gengeşekirin û bo çûnê tuwayet hatine wê hatiye rewanekirin piştî pesendkirina wê bo Lijna Darayî li Perlemanê Perlemana Iraqê. Bes piştî lijnê gengeşa û xwendineka destpêkê kirî bo projê bûdce hin gelek têbîniyê hene. Ew têbîniye Daxwazkiriye ji me dehê heyvê puxtekê va têbîniya bo layenên siyasî biçîtin û ew dê ser wan têbîniya dê dîsa ew jî şîret û boçûnê xwe diyar kin. Ew dê li wê gavê em dê şên bêjin kanê prosesa gengeşê dê bi kîş rexî veçitin, kêmkirinê, mane wek xwe yan jî ku munaqelê di navbeyna Yekit am an jî ku binûdêt muwazenê de. Nisbet pişka Herêma Kurdistanê rastî pişka me wek pêtivî ji layê yasayî ve nehatiye neha dirist e. Mafê me li hinde xala hatiye xwarin ew jî li ew xal yan ew bend kujmekê yê gelekê yê mezin yê yê pare tê de ye. Em dê hewl din ku bişên evî babetî çareser keyn. We umêdewarîn ku ev ev bû çûne tijna darayî ku kurthênanê kêm ken yan qebarê bûdceyê kêm ken. Nebite bi wî rengî ku karîgeriyeke mezin hebît li ser pişka herêmê. Lê vê diviya bizanîn ku çend bûdce bête kêmkirin karîgerî li ser ser bendê mûça û weşayîstê darayiyê di fermanbera nahête kirin. Belê ya pirsa giring ev heye diktor ez barim pêştir jî te da xwendiyeke mîdyayê da bo sebaretî heta vê gavê jî nafta herêma Kurdistanê bo bazarên cîhanê nehat keşandin ew rêkeftin nekeftiye warê bicîkirinê de kewata serê heyvê êdî xelik pêwîstî bi mûçe heye yanî dîtina te wê bersiva hikûmeta Iraqê bo vê yekê çi bît yanî piştrast bin xelik ku fiilen Iraq pabend e wê mûçe xelkî bêt? Min divêt li piştî me dihî çavpêkeftin li gel wezîrê an ku me mêvan kirî wezîrê neft petrola Iraqê ew bo me aşkera kir ku Iraq nuke henardekirina naftê yan ku tasdîrayê bo ji derve ya zêde kirî ku gehandiye wî astê ku qerebûkirina pişka herêmê heta ku pişka herêmê bête careka dî dest pê ken firotinayê bo ji derve. Lewma ev e karîgeriyê naket û dîsan wek ku Serokê Wezîran gotî babetê mûça girêda çi tişta çi babetê dî ve nahête girêdan We berdewam dê harîkariyêt an ku wek ku silfe ştî va roja dê ew 400 milyarê dî jî gehin eger heta dihî negehişt bin dê nêzîk gehin çiku hemî îcraatê tu yê domayî çikatîl bû veguhastina wî pareyê bo herêmê di heta ku hikûmeta herêmê bişêtin mûçet fermanbera şayisteyê hemî mûça xwe re bidetin. Rastî jî tiştek em bizanîn jî ku hinartina nafteyê Dahatiyê wê heman roj da nayê hema heyv da. Yanî bizanîn ku ew ê me heyva êk firotî bît parê wê heyva sê bêtin û heyva du heyva çar bêtin û yê me heyva sê firotî heyva pênc bêtin. Lewma rast e dê kurthênanek hebîtin bes pa ew silfêt hikmeta federal dete Herêma Kurdistanê ew dê wê wê valayê an wê kurthînanê te qerebû kirin. Dîtina min hîç metirsêk ne vê gavê ev sala xirê û eger bûdce hate pesendkirin bo her sê salê dibihêtin hîç karîgerî ser mûçên fermanbera nabît. Belê kewata diktor ez barim we ew pirsyar jî li wezîrê naftê kiriye gelo bo heta vê gavê ev rêkeftina şandina nafta Herêma Kurdistanê ku bi fermî navbeyna Herêmê û Bexda hatiye vajokirin nekeftiye warê bicîkirinê de sedem çi ne pirsgirêk çi ne hîç tewqîtek heye demekê destnîşankirî ku ev nafta dê kengî çît? Belê, heta nû ke ew hindek babetê teknîkî ne girêdayî girêbesta ve ne, girêdayî Tirkiye ve ne ku bo hindê ku heta ew girêbestê nîyê firotinê bêne îmzakirin we bi dîtina min li Bexdayê hatine îmzakirin we çaverêyî îmzakirina herêmê ne, hikûmeta herêmê ye. Piştî vê dê daxwaz Tirkiyeyê te kirin ku rêkê veketin we Arêşek jî va va heyama ya hey ne ya diye bes ber ku babetê hilbijartinên Tirkî hilbijartinên ku li Tirkiyeyê nekirin piştî çend deh rojekê dîne ev babete jî piçekê sist kiriye bes lê karîgerî naketûn hema ew babetê diyê îmzakirina eqda timam bibin ekîd dê careka dî nafta herêmê dê Hê te rawanekirin bo bazarê ji derve û dîf eqdê nî. Ev e jî em neşên wekî bêjin wextekî bûdan bes gelek jî nakiştin û hemî wexta jî tu em bizanîn ku me hîç arêşe nemaye bi hikûmeta herêmê çendê ji ber ku şayistên darayî yê mûçexor hemî dê hêne dabînkirin ji layê hikûmeta federalî ve û dîsan ew dahatê hikûmeta herêmê heye. Li berêz Diktor Xelîl Xazî endamê Lîjna Darayê li Perlemanê Iraqê. Gelê spas Diktor, rojekê xweş.